Tev eşîrî ra kirine wele ne tenê xwe ra. Redka çend hal cercele re derbas bûne cercele. Erê wele. Cercele zanî da. Erê wele. Tu Kurdî tu Kurdekî Kurdî tî riz cercele. Çend hal cercele re de perwane lê xistine ezmiş kirine derbas kir cercele jî ew da. Sana. Redka em pir redka cercelê re derbas bûn da xweyî Kurdistana sor bûne xweyî wê derê asıl xweyî wê de de bir cercele re derbas bûne. Sana wele. Ew cercelê were têrîneke hatine îdirê û têrîneke şandine Mûşê û Erzurumê nizam kê derê perîşan kirine, tî kirine, birçî kirine. Ama bavkalê wan tiştê de bavim digot kurê min tiştek te re bêjim digot bêje digot ji redka de digot ji mala belo qehremantir mêrxastir kes tune. Digot çima? Digot kerî nan hildide dixe cêva xwe şeş mehe û da dilêse dixe cêva xwe Heyata xwe nafiroşe kesê. Heqete jî ez difikirim mala belûyê naskir pir jî awqasa îrade lê ne. Demek ki bulaşmış zoriyata wî bi belû yansıtmış ew vicdan ew gurura xwe yansıtmış kiriye. Em ji re bejna xwe bitewînin bala bala belû me zoriyeteke sa mêrxas pey xwe xistiye. Wisa ne? Wisa ne wela abi. Lê ew wisa.